Jiyan Îbrahîm jineke xelka Qamişlo ye, 12 sal in li ser piştê ye, li ser erdê ye. Jiyan di 2013 de nexweşiya dil pê re çêbû. Ev du hefte ne ji ber ku bêhna wê gelekî tiçike teng dibe, nikare xwarinê bixwe, 10 kîlo kêm kirine. Hevjînê wê tu doktor nehiştin û li ser wan yek bi yek gerand. Lê rewşa wê baştir nebûye. Dilê her mirovekî binêrin di her deqeyekê de di navbera 60 heta 100 carî lê dide, lê dilê jiyanê tenê di deqeyekê de 30 carî lê dide, yanî baş kar nake dil. Jiyan li kampa Domîz dimîne û du keç û kurekî wê hene, dayîk e, nizane berê xwe bidin ku derê, xwestin Rûdaw li halê wan bipirse, raportekê li ser wan çêbike, belkî hinek xêrxwaz derkevin û xwedî lê derkevin, yanî lê bipirsin. Peyamnêrê Rûdawê Naîf Remezan çû rewşa wê şopand. 12 sal in li cih ketiye. Jiyan Îbrahîm, afreteka xelka Rojavayê Kurdistanê ye û jiyê wê 35 sal in. Li sala 2013 ve tûşî nexweşiya dilî bûye. Lêdanê dilê wê lawaz bûyne. Bêhna wê teng dibîtin û xîn nagihîte hemî beşên leşê wê. Neşêt xarin û vexarinan jî bi dirustahî bixwot. Du heftiye 10 kîlo ji kêşa wê hatîne xar. Ev sêlane li cihê firavînê pê dihête dan. Bêhna min çikê ez xwarinê naxwim. Ez xwarinê bixwim jî ez nikarim yanî bêhna min pê çikê. Çek xurme ye, çek patat kelandî û ez ser derman yanî sîrom yan hebekê ez dixwim bes ez bi çekî razim. Ev emelî ji me re çêkir. Baterî danîbû û piştî wê nakê bateriya we sekinî. Hevjîna wê li navxwe Herêma Kurdistanê nojdar nehêlayne. Du neştergeriyên dilî bo kirîne. Du amêr bo zêdekirina lêdanê dilî bo danayne. Êk xerab bû ew ê dî jî niha nêzîk e ji kar ketinê. Nûjdaran çend rojek dayînê, eger çareser neket dê ew ji rawestît. Dibêjî di van salan de nêzîkî 100,000 dolar min ji çareseriya wê mezaxtîne. Daxwaza min e ji her munezema, ji Herêma Kurdistanê, ji xêrxwaziya mala Berzanî bê. Ev însan yanî misaedekê me re bikin îro berî siba em wê bine Iraqê Necef ji bo emeliyata batirî jêr bikin. Mesalê madî. Bi xwedê madî jî xwedê nîna yanî heta ne her em her ji her deverî em deyna dikin bi rastî. Li gorî nojdaran dilê wê niha 30 caran lê dide di xulekekê. Ev di demekî de bo kesekê asayî pêdiviye 60 heta 100 caran lê bidet. Çareseriya wê jî ji ber nebûna amêrên pêdivî li Herêma Kurdistanê nemaye. Emeliya wê ji derve ye, yan li Necefê, ya li Îranê, ya li Tirkayê. Wê çawan ew jî ser merahila wê çawa ser merahila emeliya wê. Wê van weyerana du weyerin. Wê her du wa vekin ji dîwarê dil, wê weyerekî din siwar kin bi şeklek deqîq û ciyê xwe yê dirist û ja betarîk ne betarîk nehê wê zerre kin. Ev xêzane akinciyên kempa Domîzin li Dihok. Li sala 2012 ve ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê penaber bûyne. Du kiç û kurek hene. Her du kiç ji ber nexweşiya dayika xwe neşiyayne dirêje bi xwendina xwe bidin. Naîf Remezan Rûdaw, Kempa Domîz.